Ez biçim Enqera hevkarê min Şewket Herkî ji wê derê li gel me ye. Şewket ka ji me re bibêje piştî vê peyamê li Enqera çi tê gotin, karvedan hene, tune ne? Bêguman nalên kelecaneke yekcar zêde durist bûye di nav medyayê de, di nav torên civakî de. Yanî piştî salan dengê Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan hate bihîstin. Ya rastî bo me surprîz nebû wekû tora medyayî ya Rûdawê ji ber ku weke tê zanîn duh saet 10:20 xulekan hevpeyvîneke me digel Tuncer Bakirhan hebû. Di vê hevpeyvînê xwe de jî Tuncer Bakirhan li ser pirsa Rûdawê diyar kiribû ku dê peyameke vîdeoyê bête belavkirin. Agahiyên li ber destê me çi ne? Ev e ku îhtimala du vîdeo hatibine girtin. Yek bi şêveyekê giştî ji bo raya giştî hatibe amadekirin. Ev vîdeoya ku niha belav bûye li ser medya û torên civakî û vîdeoyeke dîke jî girteyekê dî jî taybet ji bo Serkirdeyetiya PKK'ê ji bo KCK'ê ji bo gerîlayên PKK'ê hatibe girtin ku ew jî biryara roja 11 mehê rasterast di merasimê de bête nîşandan. Plan bi vî rengî ye qasî ku em dizanin du vîdeo hatine girtin. Yek ji wan ji bo raya giştî bû. Her çend e ku Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan cudayî gotinên xwe yên heta niha ji destpêka proseyê heta niha zêde cudayî gotina xwe gotinekî dî nabêje lê belê her dîtina vî li ser şaşeyê, axaftina vî, dengê wî ew û dîmenê ku diyar jî weke me got gelek bandoreke cidî dirust kiriye. Bêguman ev kare hemû bi tensîq digel Wezareta Dadê û her wiha Dezgehê Îstixbarata Tirkiyê bi rê ve diçin. Plana vê beriya niha hatibû danan û ji aliyê sekreteryayekê ev gotarên Ocalan hatine nivîsîn. Du gotar hatine nivîsîn. Yek ew bû ya ku niha me bihîstî, yek jî weke me got dê di merasimê de bête xwendin. Di gotara niha de zêdetir çerçoveya proseya aştî û çareseriyê stratejî û pêngavên niha vê de têne aşkerekirin. Behsa rola komîsyonê tê kirin. Rêberê PKK Abdullah Ocalan bi eşkereyî dibêje ku êdî serdema çekan nemaye û tiştê girîng ev e ku dibêje hebûna Kurdan êdî li Tirkiyê hatiye qebûlkirin û ew e jî armancek bûye ji bo PKK di dîroka xwe de yek ji armancên vê ew bûye ku hebûna Kurdan li wî welatî bête qebûlkirin. Nalîn balkêş e ku di hevpeyvînê de Tuncer Bakirhan jî gotineke bi vî rengî gotibû. Gotibû ji ber ku Kurd hatine naskirin êdî behsa mafê wan tê kirin ji ber wê çendê êdî serdema çekan nemaye. Karvedanên vê bêguman di nava rojê de vê zêdetir hebin medya Tirkiyê bi pele ev nûçeye belav kir li ser torên civakî jî. Baş e, em ê jî li gel we bişopînin. Spas bo te Şewket ji Enqera tu li gel me bûyî te ev zanyarî dane me dest xweş.